Di roja cîhanî de ya bi navê Na ji tundûtûjiya li dijî jinan li seranserê cîhanê têkoşîn ji bo jina tê kirin. Li Rojavayê Kurdistanê li Dêrikê jî ev roj bi çalakiyan ji aliyê jinê ve hate bibîranîn. Em ser vê rojê sekinîn rojeke alemî ye ji ber Munezema Umem Elame li Umem Mutehîde wesandiye çi munezemat bê çi îtîhadat bê ser vê rojê bi ser bûne ser kuştina sê keçan sê jinan yek ji wan Marîvan e û em wek tevger em ser vê rojê hatin sekinandin de em ji jinê Kurd re bidin xuyakirin zilm û zoriya ser jinê tê danîn. Yekîtiya Jinên Kurdistanê di vê rojê de semînarek li baregehê xwe bi rê ve bir û tê de li ser sedemên nîşankirina evê rojê û tundûtûjiya li dijî jinê tê meşandin û egerên wê axivîn. التي تكبل المرأة بإغلال العادات والتقاليد البالية وتحد من حريتها بحجة أن هذه الحرية تعني التفسخ والانحلال الأخلاقي. Piştî semînarê jinên Dêrikê meşek li dar xistin û slogan û dirişmên xwe bilind kirin û rewşa jinê li Rojavayê Kurdistanê anîn ziman. Wekû Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriya mebesta me ji vê derketinê em bidin xuyakirin wekû ku ev roja cîhanî hatî diyarkirin roja dijî tundojiya dijî jinê hatiye kirin em bêjin ino ev Tiştekî ne rast ev tundûtûjî, çimkî avakirina malbatê tesîr û bendora wê ya gelkî giran ew ê li ser avakirina malbatê hebe di rojê pêşerojê de. Û me xwe pêşandan kiriye ji bona em bidine diyarkirin tundûtûjiya çêbûyî dijî jinê dîrokê de û ji ber çi ev roja hatiye diyarkirin. Heta niha dibînim ino keçikê mafê xwe li Kurdistana Rojava nestandiye. Keçik hê bibin zulma zilam daye, hê negihişte negihiştiye mafê xwe, hê bin zilmê daye, hê bin tund û tîjiyê daye, hê her malekî keçik tê de hê zulmê dixwe. Di nava salên şoreşê de çendî rêxistin û dezgehên ji bo maf û parastina jinê hatine damezrandin. Lê li gorî çavdêran ta niha mafê jinê neparastiye û revandin û tundûtûjiya li dijî jinê berdewam e. Smaîl Elî Ark TV, Dêrik.